Gelê bira rewiştekî heyt İslametiyê de berztirîn rewişt e. Ciwantirîn rewişt e. Belku ew rewişt rewiştê hemî pêxemberan e. Hemî pêxemberê bi vî rewiştî hatin û berê miletê xwe yê daynê û ev rewişte yê nîşa dîvçûyê xwe dayîn. Ew jî exlaqê şermê. El-heya El-heya rewiştekî gelekê berz û bilind e, gelekê ciwan e, gelekê bi xêr e. Wekî pêxemberî Kurd gotî silavet Xwedê ser bil muxteser gotî wel el-heya la yetî illa bi xeyr. Hindî şerm e. Bes xêrê tînît. Şerm mirov şerm ji Xwedê biket. Mirov şerm şerm ji mirova biket. Mirov şerm ji deyk û babet xwe biket. Mirov şerm ji eyalê xwe biket. Mirov şerm ji cîranê xwe biket. Şerm ji xêrê zêdetir dest mirovî venaînît. Û vê gavê ya bûye ezma şermê. Vê gavê welê hatî şerm nemaye. Belku ew mirovê şermîn ew kesê weku şerm ji cîranê xwe biket ku zerarê bigihîn tê. An şerm ji miletê xwe biket ku zerarê lê biket. An jî malê an bixwit, an gendeliyê û fesadê biket. Ew mirovê şerm ji Xwedê Teala diketin ku yê multezim bîtin, nivêjê xwe, projeyê xwe, dîn û exlaqê xwe. Ew mirovê şerm ji deyk û babet xwe biket, an ji eyalê xwe biket, an ji der û cîrana biket, ihtimalet nav çavet an hinek hindek mirova ne mirovekê zekî ye û aqil e. Bi hindê em dibînîn ev vê gavê vî zemanî gele melaqiya çêbû gelek eveya çêbû yanî ku alemek xwe bû êk û du çemînin ser esasê maslhetê û pirtalê dinyayê û ne ser esasê başî û qiyema û çakiyê û qenciyê. Çi şerm nemaye. Lewa em ê dibînîn mirovê gelekê xirab, mirovê melûm yê fasid aleme gelek rêzê lê digirît û teqdîra wê digirît û û serê dîwana wan e mirovê başê camêr jî paşguh ve hatine havêtin û qedrî û qîmetî nadene. Ev hemî bi zivrît bû şermê. Ya Peyğamberi got salavet Xwedê ser bin. İnne mimma adraka min kelamin nubuwweti al-ula iza lem testahi fasna ma şi't. Gotî ya hatî ji gotinê pêxembera her ji ewilî ku ya gotî heke tu şerm nekey wî tiştî bike yê te divêt. Yan heke tu şerm nekey dê wî tiştî key yê te divêt. Ku du romana dit êk eve ye ku ew kesekê şerm ji Xwedê neket, şerm ji beniya neket, çi sinûr nînin, çi hudûd nînin. Hema tiştê bi vê diket. Malê heram bî dê xud, zulm bî dê ket, dîvnamîsa alemê bi dê kevît. Dê xedirê li mala xwe ket, dê zerarê li eyalê xwe ket. Eyale dê bêrêziyê derheqê deyk û babê xwe ken. Heta dimahîk. Ramana dê eve ye ku Xwedê Teala dibêjît îza lem testehî ana pêxember bit silavet Xwedê ser wan hedîsê de îza lem testehî fasna ma şi't mana wê ew karê tê te ber sîngê te heke tu wextê dikey tu ji Xwedê şerm nakey mana wê vê emriyê Xwedê tê danîne ku tu şerm bikey bikey îza lem testehî ku madem şerm tê danîne şerma ji Xwedê mana wê Xwedê Teala heram nekiriye Xwedê Teala dirist kiriye. An jî şerm tu deyk û babet xwe miletê xwe nakey mana wê ne tişteke zerarê digehîn te miletê te digehîn te deyk û babet te gehîn te der û cîranê te wê gavê bike û ne raweste. Çunku ev jî hey. Gelek cara xêr e dêkey ku dê vê xêrê bikey wala şerm û filanî de tu nakey. Başe tu viya bikey wala ji ber filan kesî şerme çawa ez vê xêrê bikem. Wekî vê gavê bûye moda û modêl ku merdînî ya dirist ku mestûriya İslam pê hatî ya bûye cihê şermê taybet nav jinka. Ev bê sitare bi ev ev beralaya çêbûyî ha ev jî bû vê jî zivrîtin. Kiçe dê derkevît şerm ji hevalê xwe diket wala ez şerm jî dikem çawa ez cilkê wekî wan nekemê. Dê çite zankoyê çite qutabxaneyê çite medresê çawa ez ya muheceb bibim û dersû bi serê min bît. Şerma eyb e. Yani ta vê raddeyê wextekî hindek ders me dana bûn mal wextê mala min cihê li heyî şirta. Vêca me cîran mêvan dikirin. Carekê min jî gote dayika eyalê bêje filan mala kiçê tengbû nahêne guhê xwe bidene dersê dê xêrê bînin. Gotê got wellahî yê dibêjin em pantarona dikeynê em şerm dikeyn hîcabî bikeynê û bêyn. Yani welê hatî xweparastin, hîcab, tiştê Xwedê emrê me pê kirî bûye cihê şermê û heram û guneh bûye normal û tiştekê geleke adî. Karesat e, musîbeteke mezin e. Tiştekê Xwedê Teala bo te dirist kirî helal e. Madem zarar tê danîne, Xwedê emrê pê kirî bike. Çimku pê helalê tu dij heramî heye parastin. Û yek ji van nimûna mirovekî hey dibîtin divêtin teedudê bike. Xêzaneka dî pêk bînît. Bîtin arîşeka hey. Heke weneke dikefte heramê û gunehê. Çi lê hatiye me adile vê gavê? Ne diçît heramî ket, bes vî helalî naket. Lewa vê gavê heramekê dî xuliqiye nav vî miletî û miletên bisirman ku teedud bûye cerîme. Êk pê tiviye îhtîmal e. Wekî dî heq û mafa dê te wekî Xwedê Teala gotî fe in xiftum in xiftum ella te'dîlu fewahîde dizanî dê edaletê ket bes mujtema komelgeh nahêlît. Yasa nahêlît. Adî ew ê got bila bikefte di heramê de. Bila fahîşê biket. Bila zinayê biket. Bila bikefte di gunehê de. Ev kabiraya jî di şermêt miletî de, mujtemeyî de, civakî de dê fahîşê ket bes ev adî naket. Xwedê ta pêxemberî çi got silavet Xwedê simî îza lem testehî yanî îza lem testehî min Allah fef'al ma şi't mimma emereke bihi bihi Allah Ev jî ku hey. Şerm exlaqekê gelekî mezin e. Lew pêxemberî got silavet Xwedê ser bin. Gotî el îmanu bid'un ve seb'une şu'be. Bawerî derecat in. 70 tiştek derece ne. E'laha qewlu la ilahe illallah. Mezintirîn pila baweriyê ev ye la ilahe illallah. Îthbat û nefye. Nefî ke çi îlah nînin. Tu xwe bû bişkînî îbadetî bû bikey. Îthbat bike ku bes Allah tê nebît, Xwedê nebît. Ev e bilindtirîn pile ye. Çi ku bi vê pilê şerma dirist mirov dest vetînî. Bi vê pilê mirov ser, serferaz e dinya axiretê. Bi vê pilê bi îmanê diçe biheştê. Û got we ednaha îmatatul eza anî tarîq û ya dîtir eve ye ku tu wextê zerarekê di rêka de bînî rakey. Ne zerarê pavê gilêşî pavê ya di rêkê de rakey. Dareke, stiriyeke, gilêşeke rakey. Gotî wel heya û şu'betun minel îman. Û hindîkê şerme parçekeş îmanê. Parçeko serekeş îmanê. Gelî bira. Heke şerm nema wê govê dê zalam çi lihên? Dê ev bihayê Xwedê dayê ku qeyyûmiyete dê ji dest det. Er-ricalu qewwamûne ala nisa bima faddalallahu ba'dahum ala ba'd ve bima enfaqu min emwalihim. Bo zalamê qeyyûmiyeta destî da, rêberiya malê ya destî da. Ji ber du tiştê çi ku Xwedê Teala wisa hez kirî her hindekî tiştekî da muhîmeka da evê tu pê re bî çi ku tu viya ev xêzane qaîdek hebît rubanek hebît wekî vê gavê sefîne wextê çît wextê seyare çît êk dê hojû 10 seyarê nehojûn 10 mirov sefînê birêve nabin êk dê birêve be û tu vê şaraza bî tu îcaze hebî de bete ber eman ev mala jî eve jî sefînekî de ev xêzane ya seyarekê de tu yê birêve dibey Divê tu yê şaraza bî û tu dirist bey. İzan vê xêzanê Xwedê Teala ev emanetê kiriye destê zalamê de. Û ya dî ber malê çimku ser te ferz e tu mesrefê dikî. Ve bîma enfeqû min emwalihim. İzan wextê zalam ev ev buhaya ji dest da wextê bû êxsîrê emr û nehiyê di gunehê çê jinkê bin yê di kiçê bin yê di kurî bin Wextê xeletî tête kirin dê serê xwe şor ket. Dê dê deyna ket. Axivina xêrê ji devîna derkevît. Wekî gele cara Xwedê Teala jê razî bî Mela Mustafa Rêkanî. Xwedanê peyva rast hemî gava evet got got zalamê teyin û zalamûk jî kê teyin. Û jinkê teyin û jinkûk jî kê teyin. Wextê zalam bû zalamûşk wê govê jinik jî dê bi keyfa xwe kevît. Wextê jinik bû jinkûk wê govê dê mal dê wêran bît, dê xirab bît. Fahîşe û xirabî dê kefte pê malê, dê beralayî çêbît. Îhtîmal ew bi xwe ev nimûne dît, eva bêşermiyê, eva di vê dihûkê de çêbûyî ku ê ji karesatê berhemê di bêşermiyê ye wextê nav komelgeha de belavet bît ku ew kiça peywendî bi kenalekî kirî. û behsê haletê xwe kirî. Ku kiçeke kef kêfa Eyşê û xeletiyê, babê wê yê mirî, kesê xwe lê nekiriye xidan, may deyk, deyk jî dîv serê xwe ketiye û vê kiçê bi telefonê îhtîmal hin jeke dîv biçin dê bînin dê gulê bin ku digotî mirada min bû deyka min telefona min biket. Gelek caga ez dê çim kev me xeletiyê ez hîviyê bûm bes deyka min telefona min. Bes peywendiyê bi min biket ka kiça min tu li kî veyî, çil te hat, tu tu çilê hatî. Tu bû nehya mala xwe. Gotî min he xwe gir deyka min peywendî bi min nekir, telefona min nekir. Êden kete lepêt gurga, kete lepêt hindek kiçê diyêt xirab, gotî ez birim û da meşûlî xizmet fahîşê û gunehê da û piştîngê vêca vêca mirovêt evêt zengîn û evêt xirabêt fasid cewaz jî bû çêkir û digel xwe derê xist û bire dewleta û heta vî radeyî. Taban ev hosa dê kar ket gelekî dijî wekî xwe lê ket. Gelek keçê dijî bi fesidînî. Bi hende tivî em gelek hişyar bîn gelê bira, me gelek hoş eyalê xwe hebît. Me gelek hoş kur û kiçêt xwe hebît. Kiça min, kiça te çû qutabxanê, çû zankoyê, ne mena xilas, hema dê sibayê şehadekê înî dê serê te bilind ket. Bes bi şehadê û ewî kulavê dikete serê xwe, Tu sehkê exlaqê kiça te çi lê hat? Sehkê exlaqê kurê te kî ve çû, berev kî ve çît? Çunku em dibînît zanko berev kî ve çin, çend beralayî û xirabiya min şebûy û zêde bûy û her nesîka de û bibînin. Çavê me li eyalê me bît, çavê me li kur û kiçêt me bît. Berze nebin çunku sibahî te hendît karesate kir, belayek kir, serê mirovî şor kir. Te hendît kefte arîşekê babetê muxederatî van evan tişta jî gelekê mişebûy, mirov kete devê alemekê û mirov kete sicina û mirov kete bela û derdê belayê û îhtîmale gelekê teyn berî in jî bes sebeb van mirovêt fasid û mufsid yê di berî jî dikevne. Ev hemî dizivirît bû exlaqê ciwan. Bû şermê ku mirov şerm ji Xwedê biket. Bê emriya Xwedê neketin. Jinke şerm ji Xwedê Teala biket, xwe rîs neket, serê xwe kol neket, vî cilkê tang neketê, şerm ji Xwedê biket, sehketê Xwedê li serî. Xwedê dibînît, rêzê dey ku bavê xwe bigirîtin. Koşe ew çav, çirî, dû sal derkevît û babê mirovekê camêrê muhterem, dayika wê jinkeka muhecebe mestûr û ew wisa derkevît. Ne ew yo serê vo şûr dikin, ne ew yo îhana vê malê diketin. Îdin şerm hemî xêr e. Şerm bes xêrê û bereketê tînît. Lewa yekî sahabiyekî li gotê yekî gel taxift ku filan tiştî şerm û filan şermê neke pêxemberî gotê pêle şerm hemî xêr û bereket e. Şerm hemî xêr û bereket e. Taban ferqî hey ma beyna xecelê wekî dibêjin ji xwe şerm e an şerma dirist ku gelekî teyn mafê wa dê çît heqê wa dê çît şerm ket daxwaza mafê xwe biket ev e ferq e. Ev e ne ew şerm e ya îslam pê hatî. Mafê te ye heqê te ye tiştekê de dê berze bît mafê xwe bigere lê bigere. Şerm neke ku tu pisyar bikey dîv biçî. Yan dî yan jî wekî me berîngê gotî ku emrê Xwedê ye. Xwedê tiştekî ferz kirî, tiştekî heram kirî. Êk dî şerm ke wala şerm bikem çawa nesihetê li kurê xwe bikem yê mezin bû manê bûya zalam. Kiça min a mezin bû şerm e çawa nesihetê lê bikem. Manê tu babî tu dê heta mirinê dê tu tewcîha wê key. Berê wê deye başiyê. Ev şerma ha ev e guneh e. Ev e ev e şerma şermizarî. Viya di vêre de mirov vê xecelê bide terexekî û emr û nehiya biketin. Ema wekî dî di her emrî ketin boşê û mirov dê şermê Xwedê ji Xwedê Teala ket û dê şermê ji mirova jî ketin. Û ev nimûne he dê bêjî di mohikînin qiseta Mûsa pêxember gelek nimûneka ciwan e ku serhatiya şermê tê daye wextê ku Mûsa aleyhî selatû weselam ji Fîrewnî Revî çîte Medyenê û li wêrê dibînî tin hindekê pezê xwe av den bîrekê berekê mezinê li ser derê bîrê ku piştî wa pezê xwe av day ew ber dana ser derê devê bîrê û çûn Bexdetê du kiçkê diyê li wê ve dîr ew jî hinde pezê hey divên pezê xwe av den û neşên xilas wî berî neşên rakin. Xwedê Teala ji quweteke mezin dabû Mûsa pêxember aleyhî selatû weselam çîtin wî berî ser derê bîrê radiket û avê satlê dikêşît û dete pezîva her du kiça. Keyfa we gelek têt. Û çin bêjne babê xwe, bêjne ya bab eve me dît her wekî xerîb e. Talebê jê bike ya ebetî stecîrhu inne xeyre men istecerte el-qewiyul emîn Bêjê ka nabî te şivanê pezê te em neşîn ku kiçin. Çunku evî du sal û xetil dev. Yê bi hêz e û yê bi emanet e. Yê bi hêz e û yê bi emanet e. Baş ev hêz û emaneta ji çi dît? A ji vê re wextê ew berra kirî û avdayê û çûye wê ve, çû wê ve û rûnişte xwar. Wext çi ku wextê berra kirî ev xwe dibêjîtin Rabbî înnî lîma enzelte îleyye min xeyrîn feqîr. Çi te wê ve û dua diket bêjî ya Rabbî ev hêza te daya min ji te ye ya Rabb. Xirûrê negirt serdane çû. Zanît hemî tir hemî tişt Xwedê Teala me bîkum min ni'metin fe min Allah. Ya dî tir emanet ji vê girt wextê Şuaybî gotê dê herin daxwazayî bikin bila bêt. Wextê yek ji wan kiça têt û dibêjtê inne ebî yed'ûke İnne ebu ebi yed'uke liyeziyeke ecre ma seqeyte lena da ecrê te bide te. Şikra te biket ser vê qenciya te digel me kirî û çend Mûsa dibêtê tu li pişt min were ez li berîka te çûm. Wextê do çend Mûsa Bexdayê dê kiraseyê bilind bû pê binê pêwê diyar bû. Gotê were tu ez dê çim tu nîşa min bide rêkê. Ew neda ber sîngê xwe ew li pişt biçît û çavê wî if if xeletiyê bikevît. Pêxember in, paqij in. Got tu li pişt me re bêje min rê kî ve ye û em dê çî. Ev e dîte hev emanetê dînî û exlaqî û rewiştî dît. Îna wextê çûyne wêrê û gotê be ecîrê min û dê ecrekî deme te 10 sala îna qebîl kir û piştîngê Xwedê Teala wisa hez kir ev kiçe jî dibîte rizqê wî û xêzanê pêk tînît piştîngê dizivrît çîte Misrê û dawa Fîrewnê diket û tixyan digirît û Xwedê Teala ser destê wî dixeriqînît û dibete hîlakê û îman û mumin qurtal dibin. Gelî bira heya û şerm dînê vî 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 pêxemberiye silavet Xwedê ser bin şerm dînê me dînê İslamê ye û rewiştê Qur'anê ye pê tiviye em pêgiriyê pê bikeyn da serferaz bîn dinya û axretê. Da ji Xwedê Teala dikin Xwedê Teala şermê bi rizqê me biket. Xwedê Teala îmana me zêde biket. Yeqîneka dirist bi rizqê me wiha biket. Amîn. Aqulu qewlî hada estağfirullah li ve lekum ve lisairil mu'minin. Estağfiruhu innehu huvel gafurur.